Dayê Hediye niha jî ji kerema xwe re tê qala dîroka malbata xwe bike, gundê we, we li ku çawa ava kir, hûn derbasî kîja gundî bûn, hûn esil ji ku ne? Kerem kir. Belê. Berî zemanê ku ez zaro bûm heşt neh salî bûm van tişta zaten hatine gotinê. Îja em ne li gund bûn, ew mersela gund ji me re hatiye gotin. Gundê mala bavê min bi xwe Binama ye. Binama jî bi tirkî navê Çetel Tarlakoyî ye. Îja berê Stewrê girêdayî bû, anha bi Çinarê girêdayî ye. Îja mala bavê min di gund de bû, ez beta wan qerebalix bû ma navê wan ez beta wan zêde ne. Qerebalix bûn, îja mala axê jî mer'a wê pir e, milkê wê pir e. Mala axê jî wê çaxa Hecî Ezîz Axa dibê wê çaxa bi tirkî zanibû ew jî li kîja bajarî bû nizanim ew jî memûr bû. Dibê îja anî 150 dolim li wira kirîn. Li binama ew jî kirîn. Kirîn ew jî ketin binama. Bûye hawî ê ezbeta mala bavê min jî ew pir bûne giş xwe bi xwe bûne. Gund asas yanî gundê wan bûye jî ew jî ketinê wan jî dê mekinê kirî. Bi çi hawê kirîn ez nizanim. Gund asilê kê ye? Asilê mala bavê te ye? Ê mala bavê min bûye. Mala bavê te ji wan dibê çi ezbeta wan? Elbette wan malê zê dane zê dîne ya. Elbette wan wer dibêjin. Bûyî hawî hevdû nas dikin yanî. Dibê îjarê bûyî hawî evanê ketine gund îja qehr û buxd ji berê de li me kurmanca heye min gotiye ya. Kîja axa bû ev yê vê dawiya 150 Erê ê axa bûn ew axa bûn ew jî. Navê wî çi bû ê axa? Ê axa navê wan ma wê çaxa ew zar Romihî hatine gotin Hecî Ezîz axa bû qey herhal de. Dibê îja rabû vana qehirîn. Qehirîn ji hevdû qehirîn qawîş bi hevdû re kişandin. Qawîş bi hevdû re kişandin wer hasilî yek ji wî yek ji wî Mele Resûl ji bera mala bavê min dere bajêr. Dere bajêr dibê radibin degirin dikevin pêşiya Mele Resûl Ji mala axê Kazim Axa û yekî din heye kîjan e ez nizanim. Ji min re hatiye gotin û ya min navê ji bîr kiriye dikevin pêşiyê berra Mele Resûl didin. Birîndar dikin, Mele Resûl dibê law bêbextî gava hûn mêranî bihatiba pêşiya min hayê min jê heba min jî zanibû. Bûyî hawî werhasilî dibê lawê Hecî Ezîz Axa Ji yekî gundî re dibê tê viya dostiyê xwe xê te di hefsê de xwedî kim. Dikeve hefsê û viya radibe di hefsê de carkê dudiya ê mala axê Kazim Axa. Bi ser de dere û jê pê bi ser de nare û mêrik sor û çucuxê wî li kuça dimîne û perîşan tişt tune. Mêrik diqahire diqahire di hefsê de xwe întihar dike. Ew jî xwe întihar dike bû dudu. Îca rat bi vana çawa dikin dîs nesekinîn rehet. Dîs nesekinîn îca çûn genmê xwe wira zadê pirsî tê. Îca ê mala bavanê min çi xwe hezar dolim e ez nizanim. Te dî ji mer diha ku viya tişkî derew tê tune yanî. Îca derin ê wan genmê xwe, embarê xwe, tivinga berza deriyê xwe didin. Wer digotin ne stûyê min de be wê çaxa wer digotin wer biyê. Bera deriyê xwe didin, germê xwe dirjînin, nav gund gişî rêz dikin û derin gilî dikin. Derin gilî dikin, dibê vana pir in çavê wan me dibire, te'dê li me dikin. Evana di vir de bin wê me gişa biqelihîne. Ha werin ku çi kirine serê me. Vana tên dine rihaylo çi hatiye serê wan, tenê wan, derî meriyê wan, gişûna gulê tivingan e. Evana radibe dewlet mala bavanê min ji gund sirgûn derdixe. Wan derdixe yanî. Wan derdixe êvane derdikevin dewlete û dewleta reben jî bawer dike. Wî ha wî şahidê wan jî kî ye? Şahidê wan jî Mihemedê Şero ye, gotina wî pere dike bîre bîre. Ew bûye şahid gotiye min bi çavê xwe diye ku van kesan van misilmana werkirine. Û radibin mala bavanê min ji gund derdixin. Hukm dewlet derdixe wan nikaribû zaten û derkevin tên Melemûs gundê Kamil Beg lawê Hecî Ezîz Axa. Lawê Hecî Ezîz Axa neyse tên gundê Kamil Beg ava dikin li wira. Hevkî carna şêm lê digere bibihirîn li qisûrê nenêrin. Dibê îja li gund ava dikin ez beta me îja dikevin gundê Melmûz. Gundê Melmûz jî kurman ji berê de ê ku hevkî destê wan bê ber devê wan ê din qawîşê wan dikişînin îmkan tune. Ew jî bibû du partiya. Melmûz jî bûye du partiya. Gundê Hecî Ehmed Axa ye. Gundê lawê Hecî Ehmed Axa ye nahê Şeytan bê. Li wira ava dikin û ji xwe re cot mo dikin, milk heye û ew heye, xanî maniya ava dikin, li wir ji xwe re dimînin. Gundê me Lemûzî çawa ye? Biyê du bera. Ê mala bava nêm ayrî, ê mala ji Hecî Şêx Mûsê Çaçan felan fîlan ayrî, ew giş du bera ne. Hevdû nekuştine, dilê wan ji hevdû re nexwaze, naxwaze. Du heb jî bira di gund de ne. Yek jê navî wî Şêx Mûs e, yek jê navî wî Mehmûd e. Ê Mehmûd, Mehmûd merivkî belakir e. Merivkî belakir e. Merivkî yanî Xwedê Teala çêkirine zaten. Ez dibêm qey digo yanî ne yekî yanî wiha ber bi çav yanî hukimdar e jî. Hema belakir e. Zimanê wî bozix e, xeberok e. Ê Mele Mûzî ana çawa bûye ez nizanim. De wê çaxa em zaro bûn ana van pîr bûne. Gundê Melemû jî bîra wan di nav gund de bû. Bîra nav gund hebû. Îsana ava xwe jî jê dikişand bi dewla dikişandin. Bi ben û dewla dikişandin û heywanê xwe jî li ser av dida. Cihê avdana wan hebû, heywanê xwe jî av didan. Dibê derin bîra nav gund dibê îja ev mêrkê wer bela kir, ev Mehmûd. Dibê hingî bela xwe diwan de xebera ji wan dide û dibe peyva ji ber hev tîne û hema tu çawa bêjî hema li berê digere. Ev anî ji radibin lê dixinî, lê dixin ya û ana dibê tu nayê kuştin ku em te bikuşin. Em ê ji bo te herin di hefsê kevin. Kuro dawa çi dikî rehet bisekine. Lê dixin, lê dixin, lê dixin û wî nakujin. Lê dixinê gava radibe eynê tas eynê huma. Eyn xeberê xwe timî dayim dewam dike. Dikin nakin nikarin pê. Carkê dîse bela xwe di wan dide ji bo ser avê ye, ji bo çi ye bîriya nav gund û bela xwe di wan dide. Evana dibê kuro rehet bisekine na na mana dike. Gotina ji ber hev derdixe çawa dike baz de tivingê dibê ez ê we guşa bikujim biqeleyînim. Baz de tivingê berra wan dide. Vana ser bîrî. Berra dide gamêşa yekî gundî lê dikevê dikuje û yekî ji bera ku ê me yanî ji hev pir ne merivê hev in, ew jî yek ji wan destî wî dikeve birîndar bike, birîndarê baş destî wî êşandibû, ew ya min dî. Û îja wer rê dike, dinêre gamêş ket erdê û viya birîndar bû ket, îja hema dere berê mala wan çi bû, berê mala hindik tune bû tu mala îsana. Hema mala xwe jî li kera dike, Û ew kuvletê xwe û ji gund dertê û ha yela. Wê ja ji gund here. Duê vayê min waya kir va ez ê ji gund herim. Îja ji gund dere evana hemen dere bismil girî dikin. A baxliyê bismile melemus. Derin girî dikin dibê hal mersele me çiqa digot nedigot me dihat ji war digot û we dihat û we temîn dikir bêfêde bû we lê dixist we digirt berdida eynê taz eynê hemam û we waya jî kir way mala xwe jî ji gund bar kir. Bar şawîş û esker û mifreze tev de tê, berra dû didin. Ku diçû vê riya diçû. Berra dû didin, wî didibînin. Wî dibînin, bar şawîş ba dike, dibê wer wer teslîm bibe. Dibê teslîm nabe. Dibê wer teslîm bibe. Em ê hela çi ye îfada xwe te bigirin, hela derdê te çi ye bes wî ba tu dawa çi li van re bela dikî. Mane dest te nadin kom bikin, birikin, te nakujin. Dibê ez nayim û li ber başa wî rûdinê ber esker. Ding û bereding ber rewan jî dide. Başa wî dibê wele xwîna te ketiye çavê te, ne sûcê te ye. Başa wî li ber disekine û dibê ding û berdê wî dikuje û koletê wî û zehf û zîçî wî gêrî vedigerîne Melemûs, birî wî li wan dinêre werhasilî. Ev Melemûs bi wê hawî çêbû. Îca rabû mala bavê min jî dawiyê man îca bavê min ew zemanê ku wer kirin bavê min ne di gund de bû. Bavê min li gundkî ber Diyarbekir navê wî Xetîbê bû, gundê Hecî Îsan Efendî bû. Memûr bû, memûrê dewletê bû. Li Diyarbekir xaniyê wî gelek xaniyê wî xweşî pirî mezin hebû, xaniyê berê eser bûn û gundê wî jî hebû. Îca bavê min wî gunda. Lûra nazirî wî gundî bû yanî qûm û axa wî gunda dihat firotin pir pere dikir digot axa wê bîle eyn madenê zêr e hingî wer axa wê dirust bû hingî baş bû. Dibirin dikirin tûla şin dibirin kûz dikirin van tişt miştê te dî ez ser tişt mişan sa çê dikirin axa wê werê bû axa wê wer çê dibû qûma wê jî dihat firotin Bavê min ew jî yanî hawê miteî yanî ew jî li ser bû ew jî yanî. Wek miteî. Wek miteî de ew jî li ser bû. Îca bûyî hawî lawê min ji berê de ê mala bavê min jî ew ama wer çêbû zaten û ew jî ê ku dawiyê ji hev bela bûn wer hasilî ê qey îdare hew çêdibû ji gund bela bûn her kê çûn cîkê ê ketin îşa gêncê wan ketin îşa her kê çûn bajarkê û cîkî bi vî hawî ewa wan dîroka wan çêbû. Û mesela viya ê mesela mela bavê me bi xwe ye. Îja mala axê hîn jî milkê bavê te wan dixwin yanî. Mala axê ma tenê di gund e ê dewletê da. Mala axê ma tenê di gund e îja anha dibê gelek ji wî milkî firotine gundê wan der û dora qewsan û nizam kê dê kê dê kê dê gelek jê firotine. Îca hîn û hîn jî hinek de'w dikir, hinek jî ya wana ê ku tiştê çiye diha wê çaxa min pere nedikirin kesî guh nedidayê. Got pere bikirana kesî guh bidaye wê çaxa de'w bikirana. Got va ê me îşê me baş e, em ji gund derketine bi ilmê hikûmatê derketine ne bi zorê derketine, zora kesî. Û va va ya bûye îca bûye hawî anha ew bi xwe bi xwe dixwin. Ew jî ê heçî pîr, heçî yaşlî giş çûne. Gênc yaşlî yê gênc mêncê wan maze gund çawa kirine çawa ava kirine e nizanim ewî gunda jî min diyê. Çimkî e çûm wî gundî zemanê ku ji bo nifûsa zarokê xwe qeyda wan qeyda min tune bû li ber bavê min. E çûm Ca wî. te û bavê te bi mara mele a Mara a mele bû. dînî a erê olî Berê zewicî bûn. kesî goh neda wê hayê mekteb mekteb li gunda tune bû ew qil tune bûn kesî goh neda yanî nîkeh miha mele mele dibirîn û ew bû. Erê. Îca ma piştî ku bavê min diha rehmet kiribû rehma Xwedê li miriya Navê kişandî. kalkê te çi bû? Navî Mistefa bû. Kalkê te. Kalkê me? Abdulazîz. Abdulazîz bû. Abdulazîz Dax. Belê. Îca rabû neyse îca ma îca ez çûm ez çûm Hacî. Çûm Hacî mala zemanê ciya min î berê hewya wê hebû. Qîza metka min jî bûka hewya diya min bû. Ez çûm mala qîza metka xwe ez û lawkê xwe yê ewilî lawkê min heft heşt salî bû min Qîza xwendibû. metka te navê çi bû? He? Qîza metka te Qîza navê? metka min navê Arîfe bû. Îca ez çûm. Ez çûm mala Arîfe. Metka te navê wê çi bû? Metka min Zînê bû. Rehmet kiribû me wêya nedîtiye. Îca lawkê Arîfe ê qîza metka min. Xort bû, gênc bû, giyaştî bû. Ez tenê min rê û dewr nedîbû, min nizanbû ew bi mir dihat. Lawkê min jî zarok bû. Îca Dawid bi mir dihat. Ez û ez û lawkê tornê metka xwe tev de çûn bina ma min dî. Çimkî got nifûsa te qeyda te gerek ji wira bê çimkî mala bavê te li ser wir e. E. Îca ez çûm. Ez çûm gund ez û lawik çûn gund em çûn hîna ê pîr du heb sax bûn. Tahar Tahar axa bû û navê pîreka wî nizam çi bû bi ruh nayînim. Lemîe bû, Lemîe xanim bû. Na wî Lemîe xanim na Lemîe xanim a xwe Kazim axa bû. Îca em çûn mala wan ew pîr bûn û lawê wê diha gund destê wan mabû. Gund jî ne deh mal bû ne deh xanî bû ha ne pir bû gundê efendiya bû ya. Îca wan got, min got wele ji bo vê merselê hatime qeyda min li vir e cuzdanê sêlekê min çênabe Gerek wan qeyd bikin belkî ji xwe re mektebê hinek bixwînin. Got welleh got tij destê me nemaye, got destê lawa de ye. Got ew muxtarê xwe ne, ew azayê xwe ne û ew her ewê xwe ne, xwediyê gund in. Destê wan de ye, em pîr bûne, em zanin. Mala bavê te li vir bû. Em zanin waya bû, guha wê çardaxa, çardax berê bi kerpîça bûn xanî. Ê du qat çê dikirin digot çardax. Yanî wek du qat e. Jor de jî wek balkonê digot şalişîna wî jêr çê dikir, pir xweş çê dikirin hema kerpîç bû jî pir xweş çê dikirin. Û wiha li palê bû, li palê bû hîn ser niga bû. Got ew ya aha mala bavê te bû. Ê got îcar la weleh tu ji destê me nemaye. Lawê wan jî min nas nakin ez wan nas nakim. Got wele got em ne te nas dikin tu kî tu qîza kê û got got xel dere. Bi pera xwe ser milka qeyd dike. Ma em dîn bûne em ê te rabin ser vira qeyd bikin. Tu sibero rahê jî me. Yawo min got ana ji bo raştinê nehatime yawo. Ê çûne zaten çûne. Ez ji bo zarokê zarokê min cizdanê min tune nifûsa xwe qeyd bikim. Got na. Got na û rabû ez derketim. Derketim hat ez hatim nifûsa Çinarê. Ew jî wer dû min hatiye piyê xwe xist de piyê min nifûs memûrî û wî dibir zengîn e mêrik bê çawa bertî dikir çawa dikir gunê stûyê wan de niza çawa dikir. Ew re hasilî nifûsa Çinarê jî ez çûm û hatim ez çûm û hatim çend sala ez li ser geriya nifûsa zarokê min çênebû got çimkî qeyda te li wir e qeyda bavê te. Gere muxtar îmze bikira bo te va li Gere muxtar îmze bikira bo ya ey vira ye û hîna çê bibû. Wan jî îmze nedikir. Çê jî e çê nedibû. Çê nedibû wer hasilî birê min jî diya min hebû ê xwe min got dixwazî em te li ber xwe li ber bavê xwe qeyd bikin tu çawa dixwazî em ê wer bikin. Na min got çima? Ma çima bavkî min hebû. Bira zarokê min li ber qeyda me kir. Min jî wer kir. Yana wê li ber xwe çêkir hat. Wele wer bî hal çûm hatim çûm hatim. Ez derim têm talûqa didinê. Ez derim têm talûqa navê kalkê min dertê. Navê apanê min tê dertê. Hema bavê min bêkar e. Bêkar wefat kiriye. Di nifûsê de bêkar xuya ye. He bêkar xuya ye nifûsê de. Zarokê wî tune, jina wî tune. Bûyî hawî yekî got Zilamkî wiha navsere bû baş bû got xwa min gênc bû hîna got xwa min ez careke din te li vir nebînim. Li weziyeta ma nerî ku nifûs mifûs di hayretiya dibin nifûs mamûrî dibin xewle dikin vir di wê de got xwa min ez te li vira nebînim. Zilamê te tune? Min got birê min zilamê min heye zilamê min ne ji vira ye nas nake. Ez ji bo dibêjim heya cuzdanê min derê wê zilamê min ser bigere zaten. Got xwe min te li vira nebînim. Ew raqê xwe bavê ser dilamê xwe. Dixwazî bira çêke dixwazî bira çêneke. Tu jina gênc î, tu jina ciwan î. Îsan ziman xerab bîye. Îsan xayîn bîye, pîs bîye. Tu li gor dilê xwe nere. Got nê. Gotina wî wek mîx tu serê min dicebrînî. Ez hatim, min hema ewraq avêt ser zilamê xwe. Min got wele min kir nekir nebû û min got çimkî gerek ê bina me muxtarê wê bi îmza wî be, bi ewa wî be, bi gotina wî be ku çê bibe. Rabû zilamê min çû li wan gilî kir. Got hal mesela kovleta min ji vî gundî ye. Nifûsa wê a vî gundî ye û got bavê wê rehmet kiriye û got ew jî kî ji xwe re wiha dikin çê nakin eksê dikin newêrin çêkin. Dêmek dibê wê dawa milka bikin. Û rabû dewletê çû wan anî, cendirme çû wan anî got va vêya nifûsa wê li vir e li vir derdikeve. Tu mecbûr tê îmze bikî. Wê çaxa îmzekirin hîna dû çend sala re hîna cuzdanê me derket, ê min çêbû, qeyda min çêbû, hîn ê sêlekê xwe jî me li ber xwe qeyd kir. Î zemanê ku îsan heqa bi hev xayîn e. Navê wê ça yeka me ve dido, mirin heye, dinya û yalî heye, dinya û axret heye. Gerek meriv gişî duşirmîş bibe. Bisulman giş xwe û biran e. Giş temam yek in. Kurd, ereb, tirk, tirk, ça, çi laz temam biran e. Ha. Êja de Ew însan gerek heqê hevdû nexwe, nexwe. Gerek heqê hevdû nexwe û Mala rast axê vê bin. neheqiya kiriye. Ha. Yanî Xwedê Teala gere ji wan re nehêle fitîl fitîl di pozê wan re bîne çunkî mafê Îca erd rast talûke ye. ser rastiyê û îşela wê rast ser rastiyê û xwar jî Rebbê alemê dibîne diha ew zane. Wan efû dike çawa dike ew zane. Ew wê rewşa wî ye ya Rebbî. Tu me efî mexfîret kî û vêya bi serê me hatiye berê hîn ez zaro bûm van dîroka hatine gotin werbûne. Û ez we gişa hez dikim silav û rê ji we hemiya re. Û hîn jî tu di nifûsê li ber navê bavê xwe nexuyayî. Û hîn nifûsê de ber bavê xwe nexuya me bûye ha wî çê. Di kîmliga te dibê qîza Mistefa. Ema kîja Mistefa? Qîza nana qîza Mistefa Dax. Eh. Feqet di resmiyetê nexuyayî. Eh. Îca dîsa şikir. Rast e. Devayê çû, zeman çû, yaşê me jî çû, îro dinya ye sibê axiret e. Her kesê bigihê heqê xwe, wê ji xwe re wê dinya heqê xwe ve safî bikin. Rast e, Silav û rast e. rê ji we hemiya re. Xwedê ji te razî be ê mala van.